Belê temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser vê mijarê rawestin. Me mêvandariya birêz Rêzan Şêxmûs sekreterê Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriye kiriye. Dem baş mamoste Rêzan. Kiryarên revandina zarokan me dît ku niha yanî îro ev e çend roj in zarokeke Ereb ji Reqayê revandine. Her wiha kiryarên ciwanên şoreşger yên bi ser PKK ve doh me dît ku çawa êrîşî nivîsgeha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Qamişlo kirin. Ev yek nîşanên çi didin? Baweriya min de wextê ge Encûmena Niştimanî Kurdî biryar stand ge danûstandinê bi PYD û bi partiyên niştimanî Kurdî re bike, dizanî wê gelek asteng li pêşiya we derkevin. Ji ber îro ev danûstandin wê bi encama rêkeftinekê derkeve. Ew rêkeftin wê bikeve xizmeta miletê Kurd bi tevayî de. Ji ber vê jî bêguman wê gelek asteng û gelek kelem di pêşiya va danûstandina wê belav bibin. Baweriya min de piştî ge ev danûstandin berdewam bûn, piştî ge gihana qonaxa yekemîn ji ji vê danûstandinê hate diyarkirin, wê ew kiryar zêdetir bibin. Ew kiryar dest pê bû bi revandina zaroka, bi cardî bi leşkeriya neçar û ew biryara ge derketî destê xwe bênin ser xaniyê xelkê, xelkê ku îro penaber bûne li derva û bi dawî kirin îro do ew kiryara ge ciwanên şoreşger kirin bi şewata bîroa Partiya Demokratî Kurdistan Sûriya ev hemû dikevê yek nîşanê de, dikevê yek navî de, navê ku astengê li pêşiya vê danûstandina kurdî-kurdî bibin. Ez di baweriya min de ev danûsta ev ev kiryar wê berdewam bibin. Wê ne bi tenê wê îro li cem vê Baş e were çareserî çi ye? rawestandin. Çare Birêz Rêzan çareserî çi ye? Çawa ev kiryar wê werin rawestandin? Ez di wê baweriyê de ma çareserî ew a ge berdewamiya danûstandina werê kirin. Ji ber em dizanin îro danûstandinin dibin di navbera du aliyên kurdî de, gelek neqûkî di navbera wan de hebûn, gelek astengî di pêşiya wan de hebûn, tev li wilo jî wextê ge Amerîka hat û xwest alîkar bê ji bo ku vê helwesta kurdî bike yek, wextê ge piştgêriyek mezin ji vê danûstandinê re hate kirin ji hemû partiyên kurdistanî û gelê kurdistanî di her çar parçeyê kurdistanî de, ev didê xuyanîkirin îro di rewşek nû de, em dikevine rewşeke nû de, rewşeke bêhtir wê bercewendiyê miletê kurd di Sûrî de werê nîşandan. Ji ber vê jî kê ez di wê bahweriyê de me giring e Encûmena Niştimanî Kurdî ez di wê bahweriyê de me, îrada wa xurt e, bahweriyê wan bi vê bi vê danûstandinê xurt in û dizanin îro piştgêriyek mezin ji wa re tê kirin nexasim ji Amerîkan re, ji ber vê jî kê em dizanin piştî ke ev kiryarên berî vê hatin kirin çilo Amerîkana rolek gelek giring leyîstin bi bi sekinandina wan kiryara yanî di aliyê revandina zaroka di herêmên Kurdistana Sûrî de yan jî kê mesela leşkeriya neçar yan ew biryara ku berî demek nêzîk ya ku xaniya ew bi xwe jî hatin rawestandin. Baweriya min de îro wê Amerîka bi rolekê bilîzê di pêşerojê de ku ev kiryar werine rawestandin lê ez di wê baweriyê de me tevlû wilo jî wê kiryar newne rawestandin. Ji ber ku em dizanin dijminê miletê Kurd, dijminê gelê Kurd, dijminê vê danûstandinê wê ev dijmin hemû hewldana bikin astenga li pêşiya wê çêbikin, nav wê de kelema bidin nasîn. Yanî ew biryara ge werê lidarxistin, yanî ge ev rawestandin bi carekê ev kirya were rawestandin, em ne di wê baweriyê de me were rawestandin, ji ber ev zehmetî wê di pêşerojê de derkevin. Lê îrada Encûmena Niştimanî Kurdî, îrada van kesê bahweriya wa tê bi vê danûstandinê û berdewamkirina danûstandinê, lezbûna pêkanîna vê rêkeftinê, ew ê ev bin biryar, ev bin çareserî. ji bo ku van kiryara werin rawestandin. Bi tenê niha em di wê baweriyê de ne gava lêvegerek kurdî werê lidarxistin yan jî kê ev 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 rêkeftin werê amzekirin piştî ku ev hemû xalên gol hevdû bikin ez wê baweriyê de me ew ê bibê qonaxek nû ge karibin van van kesên kiryara dikin kesê gon piştgêriya wê dikin. Yanî ew tê wê wateyê mamoste Rêzan ku di zûtirîn dem de ji Enekesê û Qesedê tê xwestin ku rêkeftina xwe rabighînin. Ez di wê baweriyê de me îro tê xwestin gi hinekî lezbûn tê de çêbê. Teban ez ne di wê ne dibêjim giring e hema bi tenê em yanî em bi zû bikin ser hesabê gelek tişta bê na ne ne di wê baweriyê de ma wê wê yanî hinekî ev rêkeftin heta ku bi dawî werê Wê gelek wext bixwaze ji ber gelek problem hene, gelek nakokî hene. Lê yanî ez di wê baweriyê de me îro yay çiqasî îrada xurt li cem Encûmena Niştimanî Kurdî û bahweriya wê bi bi vê danûstandinê û bahweriya wê bi aramiya herêman Kurdî Ne bi tenê aramiya herêma Kurdî, aramiya Sûrî bi tevayî ji ber îro ev rêkeftin gava bi dawî bibe yan jî kê were amzekirin wê bikeve xizmeta miletê Sûrî bi tevayî de, bikeve xizmeta pêşeroja Kurdî de. Ez di wê baweriyê de ma ji ber vê jî kê Dawîn dawîn pirsyar, eger danûstandin em bêjin bi ser neketin, sînaryo çi ne? Bi rastî yanî wextê ge ev bi ser nekevin, hingî ew ê li pêşiya me gelek qonaxin reş bin, gelek zehmetî wê li pêşiya me derkevin. Ji ber em dizanin îro PYD yanî îro. Yanî em karin bêjin sînaryoya Efrînê li pêş eger ev danûstandin bi ser nekevin, sînaryonên Efrîn û Girê Spî û Serêkanî li pêş herêmên Rojhilata Feratê ne. Ez di wê baweriyê de me îro berî niha Amerîkiya jî ev tişt diyar kiriye û berê dostên miletê Kurd hek Ferensî bin hek Alman bin berê wan jî ev ji me re gotiye îro li pêşiya we ti xeyara tune ne. Xeyara levhatinê tenê li pêşiya we heye ku win nikaribin vê levhatinê bikin win ê bizanibin ku win di qonaxin gelek zehmet de ne wê win derbas bibin. Ji ber vê jî kê yanî ez hêvî dikim em negihine wê qonaxê ez hêvî dikim ku em Ev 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 danûstandin bi alîkî baş bi rê ve bibin lê yanî divê em di wê baweriyê de jî bin lê ev ev danûstandinê gi çê dibin û ev wê asteng gelek pêşiya wê derkevin. Yanî ge weka mamosta Ebdurehman Gelo got ew ê ne ya ewil ne ya pêşî bê wê ne ya dawî jî bê. Lê her carekî rawistandinek derket em yanî em bi pê bihisin ku wê ev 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 danûstandin divê bi dawî werin, ev e ya ku ne rast bê. Divê her du alî berdewam bin. Ev kesê ku ev kesê ku îro van kiryara dikin, mebesta wê jê ew e karibê vê danûstandinê bi dawî bike. Yanî wextê gava Cemîl Bayik, wextê gava dibêjê îro ciwanê şoreşger û dibêjê gereka ev danûstandin bi dawî nebin, didê xuyanîkirin bi namek hişkere zelal dike. Ji ber wê jî kê ji me tê xwestin yanî em karibin yanî li cem me projek hişkere hebe, projek zelal hebe. Ew proja projê bi berdewamkirina danûstandina, projê berdewamkirina Yanî wan astenga hewldanek bibe wan astenga sivik bikin li pêşiya xwe ku wan bigihina rêkeftinekê bikeve xizmeta miletê Kurd û pêşeroja miletê Kurd. Gelek spas birêz Rêzan Şêxmûs, Sekreterê Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.